Gel Doktor Rêber Fetah şarazayê abûr ku dê ji Duhokê bawekî rasta xwe gel me de be. Doktor gelek xweşhal im ku hîn gel me de ne. Li destpêkê ez behsa sîstema dîjîtal yan jî elektronîkirina lîsta mûçeyê bikim. Heta çi rade bi taybetî jî bi awayekî giştgîr dê pirsgirêka mezin ya şandin û neşandina lîstê gorankariyê di nava lîsta mûçeyê de hatine kirin bi taybetî jî nerazîbûnên hikûmetê ya federal beramberî Herêma Kurdistanê ew hinceta temamî dê bin binbir bike yanî nahêle. Spêde baş kak ji van demê we baş bîtin. Rastî dijitalkirin wekû sîstemê niyê xwe rêvebirina her hikmetekê karekê baş e. Xwe berhevkirina xwe guncandine gel pêşkeftina li cîhanê û Bêyî vê çi welat pêş nakevin rastî. Ji ber hindê divêtin wekû hikûmet xweş layê kargêrî ve, xweş layê darayî ve, xweş layê nextîneyî û bankî ve xwe rêk bixît wekû dîjîtalkirin û kar li hemî cîhanê bi elektronî têde kirin. Karîgeriya vê li ser dana moça bêguman karîgeriyeka Bêjin ya aktiv e û dê mûçe rêkeka baş leztir hêne peyrewkirin. Pisyar ev e eva te kirî tu bêjî rêkarên dîjîtalî kemî kêşe çareser bikin. Ez bawer dikim weko rotîn belkî dê zor kurt bîtin. Lê eger kêşeyên dî dîsa dubare berî çend Bi salayan bêjin kêşeyên teknîkî nîkin kêşeyên siyasî ne. Ev e rêya çareserkirina hemî kêşeyên teknîkî bi rêka teknolojiya bi rêka dîjîtalkirina dataya jimareyî min, rotîna firêkirinê û kaxezê hemî kurt bû hate bêjin çend klîkeka da ku tu bo firê bikeyî. Ev hêcete hemî hatine birîn. Êdî pisyar li vê rê ev e eger Rotîna îdarî nemînîtin, rotîna firêkirinê û kaxezî nemînîtin, xeletiyên kaxezî nemînin. Pisyar vêrê ev ye eva mabeyna Hewlêrê û Bexda li çi ast de maye. Eger kêşeyeka teknîkî ye ev e belê Hikûmeta Herêma Kurdistanê çareser kir. Eger kêşeyeka siyasî ye dîsa dubare dibêjim îhtîmale gelek cav tişta me gotiye Nebûna baweriyê kêşa serekî ye di mabeyna Hewlêrê û Bexda de. Eger ev baweriye peyda bû ez bawer dikim rêyên teknîkî û teknolojiya dişêtin van hemî vê tozê va vêrît û jîngeha mabeyna Hewlêrê û Bexda yan dîtinê di mabeyna Hewlêrê û Bexda wazih biketin. Carê nebîna baweriya mezin a di nêvbera Hewlêr û Bexdayê de ku ew Babetekê girîng e ku dê bi çawekî bête çareserkirin. Lê ez behsa nava xelkî bikim nebîna baweriya heta nûke jî bi sîstema bankî ye ji bo mamelekirinê karûbarên xwe yên darayî. Yani hêşta jî rastî jî takê Kurd yani heqê wî ye jî. Yani li ser gîrûbûna mûçeyê êdî ew bawerî jî bû çênebiye bawerî bi sîstemê bankî hebit yani qerebalixî li ser amîrên ATM yên rakêşana pareyê dirust bin her dema ku Lîsta mûçeyê tête belavkirin ew jî ku mafê wî ye. Lê çawa hikûmet kar ser vî babetî bike û bi taybetî jî bi rêka projeyê hejmara min êdî ne bi tenê ji bo rakêşana pareyê be belku her kesek fermanberek û heta digehe takê sivîl jî ku ne fermanber jî be mameleyên xwe yên darayî bi rêka elektronî bike avekê jî bikire dîsa jî karta xwe bi kar bîne ne îlle biçit pareyê xwe hemiyê kaş bîn te derê. Rêkayê tîmê û qerebalix jî dirust dibin. Kak Civan pisyara te pisyareka cihê xwe de ye ya hindê ye vê gavê em bikeyn. Nebûna baweriya xelkî dijitalkirina bêjin heta ku ya banka û teamilkirinê dike li banka. Zivrîn bo sala 2013 û 14 û destpêka qeyranê û Dema xelkekî bêjin 500 ji xelkî bawerî banka hebû parê xwe li banka hêlayî nuh piştîngê ew pare bi zehmet hate kêşan. Evê bi rastî bêjim tirsek bo xelkî peyda kir ji parê xwe pêlîte di banqê de. Heta ku vê gavê eger cimareyê min jî ez parê xwe wêdî bikem tu berê xwe bideye ev wênê bi ber bi çavê min çawa nav çûne ser hîsabê yan ku pare çûne ser hîsabê her yek ser xelkê çît dest pê diketin ji ATM'a parê xwe dikêşîtin ji ber ku nebûna baweriyê ye. Yek ji erkên serekiyên hikûmeta Herêma Kurdistanê ku kar serkirî kabîna nehê hikûmeta Herêma Kurdistanê eva bûye hêdî hêdî fikra dîjîtalkirinê û fikra reftarkirinê gel jimarê û gel mobaylê û gel kartê li nav xelkî belav biketin. Eve heta noke ez bêjim heta 5 sadê, 10 sadê, 15 sadê belkî hikûmeta Herêma Kurdistanê hat ev kar hat bîtekirin. Lê her sîstemek Sernagirît heta baweriya xelkî pê peyda nebîtin. Karê hikmetê li vêrê ev ye ku baweriyê peyda biketin. Çend bi rêk û pêkî ev nimûnêt hatîne peyrewkirin ev ê ku ev vê heyvê yan heyva çûyî muçê xwe bi rêkêt ATM'a weldigirin. Çend kariyê rêk û pêk bîtin êdî dê bawerî bo xelkekî çêbît ku reftarê digel ATM'a bikin û digel karta banqê bikin. Peydakirina vê baweriyê bi rastî bi şev û rojeka nahêtin. Xalek êk carek çawa di reftarê dige dige xala duyê ku me pê lazim e û sîstemê bi darayî Herêma Kurdistanê hemî cîhanê pê lazim e. Ne mana wê ew e ku gava miçe gihişte ser hîsa tu çi bikêşî. Em vê gavê li wê qonaxê her kesekê ji me miçê wî hate ser hîsabê diçît ji ITM'ê kêşîtin. Em ê vê beref wê qonaxê ve biçîn. Ez mihtacî çendê me hindê bikêşim. Du qonaxa dîv da ez mihtacî hindê me çend reftar kartan bête kirin bê vekêşana pareyş ITM'a. Yani wextek welê bêtin ku hîviya min ew e hikûmeta bihêt ya kabîna dehê bijîn ya hikûmeta Herêma Kurdistanê jiyê xwe da bigehîte vê qenaetê yan vê qenaetê bi xelkî çê biketin ku êdî xelk parê xwe ji benqê yan ji ITM'ê jî nekêşîtin. Her ser hîsaba wî ya li ser karta wî bît û çi cihê mihtac bûye li marketê tişta pê bikirît, panzîxanê panzînê pê bikirît, qerek pê lazim bû qerê xwe bo xidanê qanî firêketin, hemî tişt weko dîjîtal heke hate kirin, êdî ev îzdîhama em dibînin li ser cîhazên ATM û li ser kartê û li ser sirayê Yan ku nehêlana nextîneyê wek ku pare di berîkên me de wekî Ewropiya ew e qonaxa yan armanca me divêtin rastî bigehînê û ez bar dikim hikûmeta Herêma Kurdistanê pêngavê baş li ser vê sîstemî havêtîne karekê baş kiriye lê qonaxê mayîn ez bar dikim hewbîna bêtiya hikûmeta Herêma Kurdistanê vî karî. Doktor ev qonaxên dahatî û giştî jî eger ez behs bikim Herêma Kurdistanê bi taybetî jî serdemê kabîna nehem ya hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ji aliyê sîstema banqî û dijîtalî û elektronîkirina mameleyên darayiyên welatiyan ku qonaxa yekem ferman berin. Nûke çav welatên pêşkeftî dema ku serdana welatan jî tê tekirin ji derve yanê çi nizîk bin çi dîr mirov hest pê dikir êdî bi taybetî jî xelk hemî bi taybetî jî van sîstemên henê pêşkeftî bi kar tîne. Nûke Herêma Kurdistanê çi qonaxekê de ye? Ji bo hikûmeta dahatî û kabîna dehê çi pêtivî ye? Yanê bi temamî gel wan welatên pêşkeftî ku ji aliyê yanê sîstemên pêşkeftî yên mameleyên darayî êdî bi kar tînin ku bigehte wê qonaxê û gel welatên cîhanên pêşkeftî êdî em derbas bibîn. Belê kak Jivan belkî heker hevberî di mabeyna Herêma Kurdistanê û welatekê Efrîqiyan ew êdî bikem bêjim Herêma Kurdistanê geleka pêşkeftiye. Lê hevberkirin gel Ewropa û dîjîtalkirina hikûmetê bi giştî carê hêşta pêngava destpêkî ne em tavêjin bi rastî bîtin. Lewma jî pêngava hikûmeta Herêma Kurdistanê ev e ku tu xwe bi guncînî gel sîstemê cîhanî yê dîjîtaliya cîhanî. Yek tişt bêjme te kak Jivan. Hikûmet karê wê ew e rê xweşketin bo weberhênerî û bo kertê taybet ji bo hindê geşepêdanê bikin. Karê hikmetê nîne ku ew xwe projan bi cih bînî karê wê rê xweşkirin bo kertê taybet. Kertê taybet me du layet heye. Layek kertê navxweyî yan ku kertê taybetê navxweyî û layekê dijî weberhênerê biyanî. Vê gavê werberhênerê biyanî neşêtin reftarê gel welatekî biket hişta. Yê teamilê yan erîza xwe bi rêka wereqe û qelemê dinivîsît û ji Duhokê bete Hewlêrê û Hewlêrê vê wezaretê bete yadî û bete yadî. Weberhênerê biyanî mihtacî hindê hemî tiştê wî dîjîtal bête kirin. Hîsabatê tu yê di bankê dîjîtal bêne kirin. Weberhênerê biyanî ne mecbûr e bêtin para li borsê biguherît û bikete dînar û dînarî bide te mûçeyê û nizam çi. Mihtacî Sîstemê bankê ye mihtacî kêmkirina rûtînê ye. Tu divê tu heta berê weberhênerê biyanî bideye nav xwe divê tu xwe dîjîtal bikey vê xwe rêk bêxî xwe bi guncînî gel vê pêşkeftina ku sîstemên cîhanî ser biçin. Gel vê weberhênerê navxweyî jî nûke em wî weberhênerê xişîm nazanîn weberhênerê navxweyî jî nûke kertê taybet hemî hêdî hêdî berev hindê ve çin wekî Kompanî wekî weberhênerê biyaniyê xwe rêk dixit ser esaseke teknolojiyanî û yê teknolojiyanî daxilî karê xwe diket. Me got dem daxilî karê xwe diketin, hikûmet jî divê divê rêk xweşker bî ji bo hindê. Lewma ji bo geşepêdanê te pêtivî dîjîtalkirina hemî pêgehên hikûmetê ye ji bo hindê rêya weberhênerî û rêya geşepêdanê xweş bike ji bo hindê şey Xweşguzeranî bi xelkî peyda bike. Gelek spas. Doktor Rêber Fetah şarazayê aborî ku hîn ji Dihûkê gel me de bûn. Spas bû doktor.